Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV. Xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Xeleka vê hefteyê pir girîng e derbarî cotkarên li Rojavayê Kurdistanê. Piştî ragihandina nirxên genim îsal ji aliyê hikûmeta Şamê ya demkî ku hatiye ragihandin. Ka em nerînên cotkaran derbarî vê nirxê ku ji aliyê hikûmeta Şamê hate ragihandin ku îsal wê bi çi awayî be? Gelo li gorî wa wê ev nirxê ku hatiye eşkerekirin di riya biryarnameyekê wê baş be ji bo wa? Ka em nerînên wan bigirin, bi me re bin heta dawiya xelekê. Dem baş? Dem baş ser çava bixêr. Em çawa ne? Spas dikin sax be, rehmetli bav sax be. Kam te nas bikin? Ez Merwan layê Şêxê Hilo ji Girbayî me ji Mirdbê Hecî. Ser çava. Birêz Hecî em ji Sera genim dest pê bikin a îsal derketiye. Tu vê serê çawa dibînî? Xwedê ser şewtandina milet, şewtandina karker û felaha yanî. Wek agir berdin mero û bazinê bi ser me dakin bêşte şeqmaq ber dixwe. Eyn wilo me kirine. Ka wê çi mer bû ev? Sîh sent ev bi Sûrî bi Sûrî hedidandine. Ana ku bi dolar bihedan em zanîn bê wê çi ji mir bê wê çi here. Bes bi Sûrî hedidandine. Ev dolar bilind dibe çi qês bilind dibe nirxê genim dadikevî yanî. Dolar dadikevin dibe wê vegerî 30 sentî kêmî 30 sentî yanî. Sûrî çiqa hedidan? Bi Sûrî dibe 4600 hedidandine kîlo. Yani 46 milyon dolar tona êna. Ka vegeriya dolar dolar bilind bû ka vê qîmetê va pere çi bimîne? Tu qîmet ji war namîne yanî. Baş e yanî heger em muqarenê bikin navbera mesrefa giçûyî û sera wê tê çawa dibe? Tu mesrefa xwe dernaxîne ana wilo zê bixesirim. Sîh sendanîn zê bixesirim, bi çilî ji deyîn zê bixesirim. Baş heger em bêjin mesref, mesref çi ye? Mesref genim me biha kiriye, semad me biha kiriye, terektor biha biha avêtine, bizir min du carî bizirandiye. Yanî ev genim bibi çi zê bixesirim? Bibi çi zê bixesirim? Ma min vê dawê çend cara dua min çandî zê bixesirim. Yanî ser min kelîfî zêdî 400 kelîfî ser min 400 dolarî dolarî na. Ka ez wê bi çi here ji min re? Ez deynê min dernaxîne. Ez deyndarê 10 15 hezar dolar im. Ez hesabê xwe bi dolar dikim ji min nayê. Gava serayê bi dolar bihedîn û bi Sûrî dihedidînin. Ez biqulpîm dolar ez ê bi dawî divegerim yanî. Sal bi sal bi dawî vedigerim yanî. Yanî ser li gorî par çawa ye? Ne baş e, ne baş. Tişkî başbûnê tê tinê ji li gor par. Par ji ara çêtir bû. Par çar bi 42 senta sê senta kerîn par. Îsal veger vegeriya sê sentê 32 senta. 32 sent kay ji mir çi bike û dolar ro bi ro îro 14 sed îro hatî dolar. Kay sera genimê bi çi bimîn ser perê Sûrî? Namîn. Ez sal bi sal dawî vedigerin yanî. Mûsimê we îsal çawa ye? Mûsim baş e, baş bes go gi ser baş ba. Mûsim baş e gi ser baş ba. Ser serê miran yani me digo mûsim baş de çilî çil dua çil siya deyin çil pênca deynin. Kêmanî gerek 45 danyana 45 sed danyana. 45 sed danyana wê wê kesê felahê bire bihya yani. Ê karker wê bire bihya, ê cotkar wê bire bihya. Bes par mûsim nehatî, par xelkê gişa biziran, heqê terektorê, heqê bizir û heqê her tişt didan û dernekişîn nehat. Yani îsal go bi 450 deyin wê bixesirin. Bar par û îsal têk ser hevdû em xisar derdikevin yani. Baş e mana bêjin tu dest mûsimê xwe bike. Mesref çi dire, çi û çi dire? Mesref me bizir danî, me semad danî, me terektor danî, hîn wê derase bê, hîn wê çewal bên, hîn wê emal bên, wê hemû tişt bê. Ka wê çi bê, çi mer bo ev? Na ev derase jî feqîr e, ew jî mazot jî li wa biha kirine. Çima ez dirim mazota xwe dadigirim ez bi dolar dadigirim. Divê katê dolar bidim min. Çima genmê wê bi sûrî ji min bikirin? Gerek perê min jî bi dolar ji min bikirin, ne bi sûrî ji min bikirin. Yani derase ana ka bê çi wê bixesire? Dolim 10 dolar 10 dolar ji me bisîn wê derase bixesir. Û ê min jî dolar 2 dolar dolim 2 dolar ji min bisîn zê bixesirim. Ji mir gelek e. 2 dolar ji mir gelek e li gor intacê û ê wî jî çi bisîn li gor mesrûfa wî na gelek e. Yani şifêr 2000 dolar derketiye. Xeya xeyat bi nekemî 3 4000 dolar derketine. Melimê derasê nekemî 2000 dolar derketiye. Derasayî 40 50000 dolar ser wî nayê. Ev pirî razanî derasayî xera xera bi nişkî giş dixesir ma. Divê heqî naş pişta min rake. Giş pişta feleh ra dibe. Her tişt pişta ê cotkar ra çi bihat pişta ê cotkar ra dibe û intaca ê cotkar firinga jê distîn yani. Û evê ku tu behsa wa dike hemû bi dolar teamulê bi te re dikin. Dolar giş dolar e. Traktor traktora a me heye traktora me heye ez dolar dişixulimê min. Ez perê Sûrî nasînim. Yani êg êg traktora tine bana ê dolar bidim perê min. Mazot biha wî ez tê seyarakê kirê bikim serim qamiş tê zê bi dolar tê hesibandin. Ez herim 2 kîlo bacan dikirim dolar dihesibîn. Sera dolar dihesibîn derb dikin paket kes dikirin der dolar dikirin perê min didin. Ahulî. Yani ana îro em dibêjin mûsim baş e ne tenê ê cotkar feyde dike. Mana bandorê li her tiştî dike. Sûk giş bi cotkar bi girêdayî. Sûk giş bi cotkar bi girêdayî. Îro pere ew pere ji min re tên ez wa pere li ku xerc dikim ma. Ez dirim sûkê xerc dikim. Ez ê seyareyê bikirim, ez ê çeka bikirim, ez ê telefona bikirim, ez ê çi çi karê min heye ew pere ez ez li gund nahêlim, ez li gund di mala xwe de hepsî nahêlim. Ez ê herim sûkê pê xerc bikim. Ez bim xeyrê min xelk giş dirin sûkê pê xerc dikin yanî. Ka wê wê bigihê ku bi cotkar. Em sal sal dayî divedigerin. Du derasê min bûn. Ferazel cem bû, 160 mîl cem bû ez vege û seyare cem bû ez mam bê tiştik. Ez ez payam ne seyare ne tişkî nema yani. Her du derasem firotin, pez min firot, ferazem firot, seyarem firot, giş min firot. Ez sal sal min dayî vedigerin. Netîca netîca her tiştî serê felah biha dikin. Û întaca yî erzan jê distîn. Baş e. Niha gana em bêjin bandora vê se'rê yanî wê çiqasî tesîrê li we bike, wê çiqa te'dê li we bike? Tesîrê em demirandin. Tesîra yê mayî hema ji me bê birevin ho em em birûyê xwe virman em narevin. Tesîra yê na ev ma çi me bî. Baş e. Dalîkî din de ana bêjin mûsim îsal baş bû wek te jî anî ziman li Rojavayê Kurdistanê mesela genim bi mesela xeyrî genim çi heye? Xeyrî genim kemûn heye kemûn deribî. Kemûn hate ez debim nav deh perça li gund êgî çandinê giş şewitî kemûn şewitî wilo reş bû bar ji barana zêde şewitî ewa ya. Baranê yani yekê fêde li genim kir di wir de tade li kemûnê kir. Ceh nisba ceh jî seyra wê hîn erzantir bî yanî wê nabo genim ti carî nabo genim ceh. Û nîs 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 kesî neçandin ji xwe genim te genim genim ji me bikirim dolar ew jî seyra bi Sûrî hed danin ew jî. Baş e derîna te de gerek çawa hel bibe? Se'r gerek bibe çiqas? Ma çi hel bibe gerek me razî bikin gerek se'rkê gerek dîrase bikin ev zat ser çi ser millet çi qêsî dikelife ev bizir ser çi millet çi qêsî dikelife heqê terektorê be heqê derasê be heqê mala be heqê çewala be heqê terektorê be yan gişî gerek bihesibînin dolim çi qêsî dikelife dibe par digo digo ev qêsî kelifiyê sîh sentî kelifî ser wana 28 sent me dikerîn. Me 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 ma masrûf lê nar, ma seyre lê nar, himal lê nar, me ne hem tişt lê der. Me kir kîsa me ji kîsa vala kir dîs bi himala me vegera me kir çewala û ji çewala me me ji nivre bir dewletê. Giş ser me dikelife. Yani giş em heqê din bê fêdeyî bê encam yani. Baş e, di heger se'r wilo mayê cotkar çi bike? Wê dev jê biqer nema diçîne. Nema diçîne. Anaka dohim şeba war gol ber dîwar bûn, dohim ji war got min got ez bibînim agir pê kev ji narim ve namirînim. Ma ez çima vemirînim? Ve bera pê kev çêtir. Em me rozanim vemirî çû xelas bû. Ne çêtir ez biçinim û ez ji xelkê ez devê wa kim dîsakê. Ez ez min çinî û ke devê wa tifê dicinek. Na bera bişo çêtir. Daxwazê te çi ne? Daxwazê me em dixwazin Google bi çavkî ne bi her çav çavkî me binerin. Çavkî felah binerin. Mane giş girêdayî me mane giş nanê me dixwin. Ev nan li welat gişî bela ev millet giş vî nanî dixwin. Gerek gerek gişî bela. Wek mazot biha dibe her kes heqê wê derî bê di nan jî her kes heqê heqê wê derî bê di. Mazot me biha kirin nan me biha kirin hemû tişt me biha bû yanî. Kamê kamê çi bêjin? Sal sal dayî vedigerin em bi hêvî ne gi bi çavkî me biner ne bi her du çava bi çavkî me biner besî me yî. Yeka genim dibi çi xas? Yeka genim par çê nebû ji xwe. Par çê nebû ne mişter gom. Na îsal. Îsal wellahî ne me neçî nizam. 10 12 13 belkî 15 derbas neke îsal. Kesê ku avî dan bîr hebûn kesên bi kar anîn îsal. Mazot nedan kesî kî av bide. Mazot nedan kesî mazotê nadin. Mazota bîra me heye min diraxistan 80 litre didan me. Digo bîra te dênce 80 litre didan me 80 litre min got ez vexwim avê avê ez vexwim dirokê xelas. Têra min nakim lejê qiriya min neçe min av neda. Tu mecbûr e her bikire her jî buha. Her jî her buhayê her buhayê me hirs karim bermîla mazotê milyon nîv ke milyon heft hezarî bikirim. Du roja sê roja bermîla min xelas bi ez erd jî firoş me heqê mazotê dernaxim. Mayû grup. Û erdê xwe semat kir îsal. Xwedê gel nisbak baş semat kir. Me semada a sael lê kir. Ne ne a yuriya me a sael. Ya a sael me ji bo tewfîrê. Heqê me terekto ew dermanê bi bîd heşe bi bîd eşa me lê dikir. Me tev hevdû dikir me dereşan me dikir. Ji bo heqê terekto ji me bimîn. Gava ku me semada yuriya lê kira me yê me tarê bireşanda. Menî heqê dabana tarê menî heqê daba terektora a derman. Îca me her du kirin tev hevdû me dereşa. Ji bo tewfîrê alem çilo bikim. Ew jî mesref. Ev mesref me heqê terektor cot terektorkê dolim ji xwe re. Sara semadê çawa bû? Semad 700 dolarî bû. Semad bihayî semad. A a sa a sal têra bîdonê bi 6 dolarî me dikerî. Bîdonê bi 6 dolarî me dikerî bîdon têra sê çewarat kir yani. Îsal ev zîpik tedel hin erda kir. Zîpik elhamdulillah zîpik cem nehat êgil cem hat demirandin. Tişt bav nehişt. Baş e saet xweş mala te ava. Ser çavan we spas dikin ser çavê me gelkî bi xêr hatin. Ahla we sehlan. Sağ olun. Dem baş. Ehlen ser çava yala. Tu çawa yî? Sax be yala ser serêm ser çava. Kam te nas bikin? Fîras Hesen ji grûba yî. Ser çava. Birêz Fîras, îsal sera genim tu çawa dibîni? Xwedê bi car kerem şewitandin. Gelkî kêm e. Li gor her sal gelkî kêm e. Û mesarî pir bûne û Wê çiqa tesîrê li we bike? Tesîrê ma giş xisar û giş deyn. Wa me bîra xwe girt ji ber mazotê ji ber çêkê. Xwedê da me piçik baran da me ew jî îca sar da xist. Bîra te hebû. Bîra me. Te çima girt? Ji ber mazotê mazot nedan. Mazot nedan û me taxa şemsiyê jî anî. Me dev jê xeriya û car kir. Îsal germê te heye? Îsal germê min heye. Si'r li gorî par tu çawa dibîne? Sifir. Bi car girtin. Si'r berî sê sala bi 40 û siyay mar hesibandin me digot piçkî baş e. Ê ana herb her dadixin. Herb her dadixin. Pembo salkê kirin hezar daxistin şesedî. Genim derdixînin 40 û sisiya hevala me kirî berî du sala. Par bi 46 bû, 46 sente. Ara bi Sûrî dike 30 sent. Ka 30 sent wê têra çi bike? Ne têra bizer û sema tona sema dem 700 dolarî kirî. Ka yê têra çi bike? Giş bi dolara yê. Wê ji me bi Sûrî bihesibîn ka yê Sûrî çi bike? Ema genim jî ji we bikirin bi Sûrî ya bi dolar e? Na na bi Sûrî dikirin. Ana wê bi Sûrî bikirin. Tona yê bi çi qasî? 4000 kîlo 4600 danîne. Kîlo. Kîlo. Û mesrefa ki te lê danî wê wê tev. Lê danî tev hevdû dernakeve. Wê çi derkeve? Gerek se'r çi qas bi li gorî te dibêje? Eqel şî gerek 45 sent be. Eqel şî ya. Kêmanî. Kêmanî. Yani 45 baş e. Wekî dê zêdetir baş e. Daxwazê Eqel şî 45 e. Daxwazê te çi ne? Daxwazê me ku sarkê baş deynin, ev felah karibin bişixulin, karibin bizrê xwe bikirin, karin şixulê xwe li mala xwe li gundê xwe vegerin gundê xwe ne ji bazin. Kes nema. Mûsmê îsal çawa ye? Xwedê baş e. Baş e, genim min baş in, hinek jê wesat in, baş e yanî. Yanî ji ber salê par çêtir e. Ji ber salê par gelkî baş e. Ê par giş bûn, par nehat mûsim. Ê alem hîn deyndarê par in. Yanî îsal û deynê xwe nî par û îsal bidin tiştek ji wan namîn yanî. Derase çiqasî distîne pera? Ê derase hîn xuya nekirî. Bes hinek dibe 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 gotin 100 dolar serê çewalî. Ev jî biha. Wilo dibêjin. Hîn tiştek nexuyayê û gelkî bihayê. Yanî bi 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 sê dolar bes me çandinî kiriye. Dîsk bi sê bi sê dolara. Dî sê dolara û haro bi sê dolara. Ka wê wê çi bibe? Em ê wê çi biter bo yanî. Na. Baş e, eger bi vî rengî be wê cotkar çi bike, wê felah çi bike? Wê dev jê biqere wê çi bike? Çawa wê ji dev lê Em ji xwe çi şixulî bikin çêtir e. Em ji xwe herin ji xwe deverkê çi şixulî bikin çêtir e. Em herin ji xwe berpas çêtir e ji erdê me. Yewal. Çiqa erdê te heye? Erdê me 100 dolim e. 100 dolim. Wekî din xeyrê genim çi heye li vê derê te hatî çandin? Me pambo çand giş xisar. Em pambo çîni xisar im, genim çîni xisar im, çi çîni xisar yanî. Kes tişkî ve nakir yanî. Felah nema kare bişixule. Dema ji felah re çawa ye ev ev îsal? Ya berê qurû didan me, berê sema didan me, berê bizir didan me, berê hemû tişt bi deyn didan me, hikûmeta berê giş bi deyn didan me. Ne deyn heye û bi hazir jî bi hazir jî bihayê û giş dolarayê û dixwazim Sûrî ji me bikerin. Bi dolara bidin me bi Sûrî ji me bikerin. Mazot bi niza çiqas sintî. Qîna gazê bi sinta, niza çi bi sinta, hemû tişt bi sinta û perê Sûrî wê germiyê me ji me bikerin. Tişkî nayê aqle. Saet xweş bala ta. Ya la ser çawa. Dem baş. Dem baş ser çawa. Çawa yî xalo? Spas dikim sax bin. Hûn bi xêrê hatin. Spas ji bo te. Kam te nas bikin? Ez Mihemed Bavê Delîl ji bajarokê Girbawî me. Serçava Mamoste Mihemed em jî hatine gundê Girbawî hin hevpeyvîn mê bo re çêkin derbarê tesîra genim a îsal hûn çawa dibînin? Berî hemû tiştî bi xêrê hatin serçava Girbawî. Zaniyên haka wexta teşere derkeve gerek dîrasak rast jêr çêbe. Par em dizanin gişik wek got bê mûsim bi careke nehat mentiqê temamî pêrar jî dîsî mûsim hatibû darbandin. Li gorî tekalîfê gonhaka em biqedirîn neqeba wek got bê tiştê serf bûyî li ser cot û bizarê û neqeba teşêrê de yanî bi rastî jî tefawutek pir mezin tê de heye. Yanî mesela em ê bêjin Nihaka tesêre bi perê Sûrî hatin danîn. Bi wereqa Sûrî hatî danîn. Baş e dolar biha bû, mana xwe de ev tesêra hanê hat nîvî. Ev perê ku hatine ev tesêra hatine tekalîfê, mesarîfê cotkar qetan ez yeqîn nakim ku bixetîne. Yanî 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 bi rastî jî tiştekî pir Qîmetekî pir biçûk e bi nisbet ji wadên haka re û bi nisbet xelaa ku çêdibe di hundirê sûka me de li gor wêna ti tenasib tune ye. Ji ber vê jî felah li vê deke mezlûm e û bi hêvî ne ku cîhatê manî wek got bê bi eyn el îtîbar li meselê binerin û bêhtir zêde bikin. Yanî cotkar belkî sewiran û bi kêmanî ji çar ton ji 450 dolar ji 400 450 dolar eman heke 300 330 û ca perê Sûrî. Tay baş e dolar ço 16 17 hezar e perê Sûrî çi qîmet e ev tesêra henê çi qîmet e mînî mana xwe de mala felah xerab bû. Ji ber ew tenasiba di nava de tune yanî ji ber bi Sûrî ye tona genim bi çi qasî ye? Ê Sûrî tona genim heke wana 446 hezar wereqê 4 milyon 460 hezar wereqê Sûrî ez bi hema çê kirine searandine. Nizam vê dawîn bihîst ku gotine 9000 li serê kîloyê jî zêde kirin yan dîsî jî naxetîne. Wilo çênabe. A di hîn jî xerabtir li gor ku me bihîst dibê fatore jî nayên serfandin heya piştî sê meha. Ji xwe ku evana wilo bi malxerakirin bi temamî. Baş e, yanî ev tesîr te behsa mesrefê kir. Mesref çi û çi dire? Heval biner, tê niha ga tê her çar pênc sala tê sikakî li erd xîne. Bi dûdê tê keltîfator lê xîne, tê bi dûdê dîskê lê xîne, tê bi dûdê haro lê xîne, bi zar tê bizir bîne. Îsal ji xwe mala hinka xerab bû, dizane bi sed çewalê jî çandin, bi zêwana derneket. Wê dawê awidandin, ew tawî dahanê jî kêm bû. Ewana tabê wek got bi îdarê ew îşê hejêtine. Dizane li vê dekê Ev qisa mesarîfê hanê û gişik îca tê bê mazot. Mazot jî biha ye. Derase derase jî derase di mentiqê de jî kêm in û ewana jî serê xwe biha bikin bi îtîbar ard û taleb e zanê. Û mûsim bi temamî di de ji dêrkê bigir heya di Reqayê û Dêra Zorê û Tabqayê derkev mûsim baş e. Li gor nisba derasan di nisba derasa pir kêm e. Li vir jî derasê jî tehekmê tê dikin. Ê derasa jî ew jî dibêjin gazna dikin dibêjin qitayê xiyarê me bihan û mazot mazot daxistin 25 sent bi rastî ew baş war ji derasa re. Daîmî tadel kê tê daîmî tadel cotkar tê felah tê muzara tê. Yani wek got tadel wa tê tadel kesî nayê. Xwedî erd. Baş e yanî ana di wedayê çinînê di wexta çinîna mûsim ew çiqa mesref dire derese çiqa dixwaze emal, xeyat. Ê bi Xwedê zanê çawa niha ka îro me bihîst ku gotine serê sedî neh deh e yanî ê genim. Ê wexta neh deh be ka bi rastî jî spa gelekî mezin e. Ê ewana jî tu wa dibêjin ewana yanî niha ka tiştek heye tehli ku ev ev mesele hanê jî bêhtir çi be. Yanî ez wek felahekî min dizanê çawa ez zadê min heye. Ez hesabê her tiştî dikim. Xwedê neke şewitandin çêbe. Mal xera kirin. Ez ê bi dê exî dever ez çawa du doz zêde bin jî xem tune yê bes ez xwe xelas kim. Bes evana ne xelas kirin û bi xwe xelas kir ne xelaseka gişikî yê. Divê di gişikî de em bifikirin bi hel çi ye. Divê tesêrak muwehed ji qîbelê we got bê cîhatê manî vê bê danîn derasa ilzam bike û bi sarekê muhedded. Ê gonekî jî tişt di destê. Îdareyê hene karin îcraat destê wan hene karin wan ser wa ferd bikin mesela mazotê nedin wan emir herekê nedin wan wê çaxê mecbûr bibin Go wek iltîzamê bi tesêrê bikin yan jî go bê vî rengê hanê bimîn wê gelek ta derfelah bê wê gelekî zêde be. Beş xwediyê derasa pirsî dibêje ez mazota her dikirim ez mecbûr im biha bikim. Walla vay tên vê dikê meclisê de ne tên vê dikê terxîsa xwe çê dikin û terxîs bû 25 senta zanê. Wana na ne rast. Ne rast e. Yanî ne mazota her e. Na ne mazota her e. Baş e îsal mûsim çawa ye? Mûsim gelkî baş e. Îsal Xwedê bistirîn gelkî baş e. Çi li vê de hatî çandin? Ê bi Xwedê genim e, ceh e, nîsk in, kemûn e. Ji te re bêjim hema tu bê çi hatî çandin. Ji bo piştgiriya felah dema felah çilo ye û rewş çawa ye? Min ez zanê divê ewelan îtfaiyat bên emnandin. Di mentiqê de ji bo xwedêneke eyê hadesê agir çêbe hazir bin qedayê ser bikin yek. Aliyê dî jî dê ser me jî dimînin û em jî parastina we got bê zeviyê xwe bikin ewana do. Ji bo piştgirtina felah ew yanî yekemîn serfa fewatîra zanê tesêrak neh bê danîn ji genim re di aliyê dê dê di musteqbel de îca wana tiştên din e nû mesela nû biza temîna bizir û nizam çawa ana ew got bê ev naka zû ye ne wextê wê nayê. Ji bo tesîra genim îsal sala borî çawa ye? Bine sala borî tune bû genim tune bû aslan ne tişt çênebû. Bes îsal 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 a a berî wêna ki mero kar bêje a berî wêna çêtir bû zêdetir bû. Bi rexmê nû wek got bê sûk arzantir bû ji nihaka zanê ew xela a meîşê çênebû nihaka xela dehtaq zêde bûye bilmuqabil ser jî daketiye. Ema ka ser daketiye vê ser hanê ka çi felah rimî. Tişt bi felah patê jî derke baş. Mesela dibêjin cotkar wexta erdî wî hebe, mûsimî hebe, berhemê xwe baş ra jê beremberî wê feydeyek jêr bê ema feyde li iqtîsadê jî tê. Sûk jî diherikiye, ne tenê cotkar feyde dike di vir de. Bine hevalê delal. Wexta ku mûsim tê ji ji zarokekî bigir heyat qatra mextora dişixulin. Yani siyare dişixulin, qatra mextora dişixulin, hemal dişixulin, derase dişixulin, terektor dişixulin. Ev siyarê ku rajin zad bibin sewama Ji xwe evana gerek evana bêhtir rêveberî, îdare terkîzê ser bike, îstîlama meseleyê mehsûle li ku dekê. Evana jî ew wek got bê ew ji hemî muhimtir. Mesela tu bê herin tawarê ji herin nizam ku dekê evana wê gelek tade be. Yanî şixul hereket keve sûkê bi temamî. Tucar çixulin kes namîne betal gişik kevin hereketê de û fêder gişikatê. Bes tevilo jî A esas wek got bê ê xwe felah e, ê cotkar e, ê go ê go te'b pêr dîtî, ê go çandî, ê go mesof ser danî. Kêmanî çavê me vî musmeyan ê go em ji xwe rajin wek got bê çend quruşekî em pê umurê xwe nî wek got bê malê em bidin meşandin. Ema vî rengê hane bi zanê me pate derkevin wek go me ser bi ser de. Heger se'r wilo bimîne wê cotkar çi bike? Çi bike bi Xwedê nikare tiştekî bike. Ew çi bike? Em karin em ê gazna bikin. Zanê em ê derkevin gazna bikin, ihticaca bikin bi şekilkî rêxistinî û ne zêde. Te behsa ihticaca kir, dol Amûdê jî derketibûn, ci derna dî jî derketibûn. Yanî di va xwepêşandana di wê hêvî hebin? Bi xwedê ti hêviya min tê tune. Êm ez wek kesayetî ti hêviya min tiştekî tune. Daxwazê te çi ne di riya kenara we de? Daxwazê me canê çawa di riya kenara we de em dixwazin wek got dibê lêvegerînek çêbê ji wê sara hanê re û bêhtirî xwe îtfaî bên emnandin di hemû derê de û merakizê îstîlamê û ev îşaa ku derdikeve ino wê fatura piştî sê meha bên dan evana jî Redik bê kirin û wê nerast derxîn wê gelkî baş be. Nerîna te di gerek seher bibe çiqas? Xwedê 4.5 baş e, çar 4.5 temam e. Wek par yanî? Wek par û dolar ne bi wereqa sûrî. Li gorî serfa dolar? Na na ne li gora serfa dolar, bi dolara bê muhasebe kirin. Serfa dolar nizanin yanî niha sibê dolar dî siz bêjin bibe 16 hezar. Dema ka 16 hezar e, ka serfa dolar ew li wê dekê 16 hezar bi û li wê dekê jî Perê Sûrî bin bi dolar bi dolar temam be. Dolar wek bê serê tespît dike wê çêtir be dibînim. Zor spas mala te ava saet xweş. Ser çava gelkî bi xêrê û spasiya we dikim ku hûn hatin vê dekê û dîsa bi xêr hatin. Ser çava. Dem baş. Dem baş, silav û rêz. Çawê xalo. Spas sax be. Kam te nas? Sax be, spas dikim. Kam te nas bikin? Ez Ehmed Mecîd, Komîna Şehîd Hebûn, bajaroka Girbayê. Karê te çi ye xalo? Karê çi yanî rêxistinî ê Karê gund. te çi kar be? Civakê. Civakî bi rêxistinî bi. Bi rêxistinî bi ana perwerdê a PYD'ê de. Wekî din li aliyê cotkarî de? Aliyê cotkarî de yanî hîn kal û bavê me vî karî dikin û em jî berdewamiya wê ne. Em jî xwedê karê me cot e yanî genim e, ceh e, nîsk in. An ev tiştên hin derketin wek kemûn e, wek kizber e, wek eva tişta em wan mijûl dibin. Dua salê berê de mûsim çawa bû? Yanî tu vegerîn gelkî kevn mûsim qenc bû. Çawa gelekî kevn? E gelkî kevn wextê kal û bava de yanî tê bîra me wextê em zarok bûn Hesreta me bû bi deqakê ji xwe derkevin. Baran pir bû, dinya cew xweş bû, mulaim bû. Yanî zad felah ne bi haceta şita baş bû gelekî. Baş e. Pirsa min îro ew e, tesîra genimê îsal tu çawa dibîne? Xwedê tesîra genimê îsal ne laîqî felah e, ne laîqî vî welatî, ne laîqî keda însan ku di vê erdê de xerc dike. Înû tekalîfê erdê gelek çêbûne. Mesela filahet, bizr. Ana ê me îsal me erdê me şofan tê hebû. Yanî ew giş bi dolara me kiriye. Şofan, ê erîda, semada sail ev me giş lê kirine. Ew min lê nekin jî yanî zad gelekî qels be. Înû baran wek îsal gelekî hat bi hacetê semadeyî, bi hacetê va tiştayî. Tiştik bin zikê erdê nema ku derneket. Û em em û em kafha wê nekin jî û yekcar çênabe jî. Yanî tekalîf pir in. Ana pêşiya me de rase heye, çewala me bikirin, neqil heye. Hetanî tu bibi mîra, tu bibi cê firotinê ev qase pere jê re divên. Yanî ka wê vê tesîra hanê wê çi derxîne ji bo xwedî. Xuyayî niha wê tesîre yanî ya derase û emal û xeyat û te behsa mîra dikir wê yanî wê li gorî sera genîmî hatî dayîn. Wê li gorî wê çiqa mufareqe tewazin heye? Xwedê li gorî wê na felah wê bixesire. Felahê bixesire yanî felah min ez ji te re bêjim. Ev erdê hanê li gor felah got tu mesrûfa îro tu jêr bihesibîne Felah yanî ji xwe re ne karkî dine ki wê bixesire. Erd wî naeyşîne. Çima nû cew cewê va sala gelkî muxtelif e. Ka xeyo em ê par jî bihesibînin û îsal jî bihesibînin û em ê zik hevxînin. Par erda sor bû çênebû. Me çand me felah ra neşt li bike. Va îsal piçikî baran hatî dihesidin wê çike ku wê ji gepa wê gepê ji devê me derxînin. Yanî em her du sala ser bihesibînin ana wek me got berê muxtelif bû ji ana. Ana ka her du sala sê sala tedî nexweşiyê lê xist, tedî baran kêm bû, tedî yanî felah wa her du salê dî ji dixizikê wê salê de tiştî wî namîne feqîr. Bi rastî. Tesîra bi Sûrî wê çiqas tesîr li we bike? Ê bi xwedê tesîre gerib kêmanî ser 400 dolarî re be. Yani kêmanî 420 450 dolar ê baş be yani. Dolar bilind dibe ema tesîre bi Sûrî ye. Yani bi Sûrî hesibandine. E wê çiqas tesîr li we bike? Ê tesîre wextê bi Sûrî ana ka ana û heya mehek di belkî ge ana ka bi heft heşt hezarî jî bihesibînî dîsa ew dolar biha bû dîsa ew pere der tişt namîne. Yani dîsa herfê da felah wê wê dadikeve. Dolar ro bi ro bilind dibe. Çima meselen bi dolar nehesibîne ma. Bi dolar bihesibînî sabit bû 420 xeyo 450 yani ana ka ev ava jî fenni yani dixwazin wek dibê lîskekê ser felah jî bikin. Yani bi Sûrî ka tu nizane bê sibe çi disbe çilûyî dolar va ana ka ev mehek vay de Qiyametek lê bihat biha kirin. Perê Sûrî qîmetê herb her da dikevin. Wextê ku qîmetê Sûrî ji ber bihesibîne û dolar jî biha bibî dîs vediger wek berê. Tişt namîn yanî. Erdê te çî te çi danî îsal? Xwedê bine erdê me me kirî genim, me kirî ceh û hinek me kirî kemûn jî min ana kemûn me eşêv jî kirî û em naçinin. Va em vir dixesirîn. Û gelek gundiyê me kir kemûr çandine xesirîn yanî. Mesela Çima xesirîn? He? Çima xesirîn? Xesirî di nexweşiyê lê xist. Netîca rutûbetê, baranê, wilo yanî kemûn hiç baranê nake gelkî şewitî. Ji ber wilo jî me ana va ez qismekî ji erdê xwe xesirîm jî ew jî na dikeve wî zikê wî ew ê di diba. Divê genim dibê ewdandin. Divê genim divê dibê ewdandin. Yanî felah illem ne ne tişkî tenê datîne. Va me genim danî û me ceh danî û me ev jî danî. Sala jê sala jê em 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 tiştên dijî datînin, me kizberê jî datînin. Salna jê em em hilbê datînin. Salna em kizbere datînin. Yanî bi şekerî jî carna em datînin. Hesib zurûfayê. Di salê de mesref wek te behsa mesrefa dikir. Yek jê mesrefa semadê bû. We semad danî, sihra wê çawa bû? Semad dayê, ana semada sal jî me dayê dê. Çima ya sal? He? Çima sal? A wek hev yanî. Wek dibê a sal sehltir bû. Me xist nav wî ew me derman reşand tebî. Ji bo şofanê, ji bo erîde me derman reşand. Ew jî me xist wird yanî. Yanî xelk jê razî ne yanî netîceya wê baş e. Sihra wê çawa? He. Sihra wê jî bi xwedê ma ji bo ji bo sê çewala ji bo sê çewala me teqrîben 90 dolar semad. Eh ji bo sê çewala. Ev sal ji xeynî ê şofanê. Ji xeynî ê şofanê ê şofanê jî 60 dolar ew jî her sê çewal sê litre me xiste nav de û ê erîda jî me xistê de. Ev giş mesrûf e. Me cot kiriye. Me yanî Tiştê ge lazim e me ew kiriye. Em vê nekin jî me bixesirin. Yek car wê bixesire. Mesela ana vayê me erdê me şofan bû. Me derman lê kiriye paqij bûyî. Xetik hatî ji bîra kirin li ba genim nav dereketî gi şofanê. Tê mukafehe jî neke te te ranajî netîcê. Yani bi rastî felah tu çiqasî si'ra wî gelek bijî têrê nake. Têrê nake. Yanî felah bi hacetê ku nû bê şeceandin. Yanî ana ka genim di dinyayê giştî de ê herî bi qîmet e di dewleta de. Kamê ev ji Tirkiyê bigirin ji Iraqê, ji Urdun, Libnanê ev der dora me her ne si'ra wa pirsin bê çiqas e. Si'ra wa gel li Iraqê bi 700 dolarî li Tirkiyê belkî zêdî wilo yê. Li Urdun wilo yê, Libnanê wilo yê. Tenê Sûrî erzan e. Ev jî hikûmeta demkî hatî ji bedêla ku felah bişecîîne û wek dibê dema wî bike dixwaze gepa gepa mezin ji xwe re bibe ew fêdê bike. Tu wek cotkar heger tesîr wilo ma tê çi bike? Ê bi Xwedê wê ew şecaeta me yî ku em wilo bêmoraliya me ji alî çandiyê de wê ne bi kêf xweş bî yanî. Wê em ê ne bi kêf bin. Em ê cotê xwe ne bi rehetî, bi xweşkayî biçik bikin. Belkî ana ez ihmal bikim ez bêxeyo madem wilo ye û fêdayê tune ye hema çilo be ez ê wilo ez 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 ê wek dibêjim. Yanî divê neyê şecandin û kêfa min neyne te fêm kir ji xwe moralê min daketî bi wê ez ê nikarim wacibê xwe ji alî erdî jî bikim. Gerek tesîre çiqas be? Gerek tesîre bi kêmanî bi kêmanî ez 420 heya 450 dolarî be. Ev kêmanî. Ev kêmanî ye. Û gerek zêdî wilo bijî. Bes yanî em bêjin 420 450 dolar yanî meqbûl e li gor îsal. Me rû nizane salik di çilo ye çawa ye em vê jî nizanin. Bes îsal di wextê halî de ev tesîre ne xerab e. Ana cotkar berhemê xwe datîne, çandiniyê dike, çinînê dike. Rast e feyde lê dibe ama wekî din jî çiqa feyde li sûkê dibe, li iqtîsada beled dibe. Esasen tu li dinyayê gişî bigere, dewletê alemê bizir û va tiştana ji felah re diqedimînî belaş. Çima diqedimînî belaş? Lê û ê mistefîd dewlet e. Erê felah wek wek amilkî cem dewletê ye. Esas dewlet fêde dike. Ma anaka genim tune be. Ev millet giş wê hember wî rabe ma nan tune be çilo çê be. Yani divê milletê xwe razî bike. Divê yani ana Sûrî di wextê nîzam dijî, wextê berê dijî wek bê stratejîya wa 5 sala carna xera dibû genim. Yani 5 sala genim ihtiyat diştin. Yani tê bîra min jî Wextê ku kîloa genim deh wereqê Sûrî bû û wa ji ber digot muteberata de digot digot çi? Digot kîloa genimê Sûrî bi du dolar tê firotin. Wextê ku bi deh wereqê Sûrî bû. Genimên Şerqul Ewsat de genimê Sûrî û ê Cezayir û gelek dewletê wilo genimê wa alemiyen merxûb û dikirin û bihayî jî. Ana ev bifiroşin Sûrî mesela bifiroşin dewletekê wek van dewletê hanê belkî belkî kêmî deh dolar hene de. Kîloa genim. Yani wilo yê. Ê ême em ê mistefîd jî. Bi qendir felah bêtir dewlet fêde dike. Yani îsal mûsim çawa ye? Xwedê mûsim îsal baş e. Yani ben rastî bêjî baş e. Yani ne xerab e. Lê ka ka em ê vegerin par? Îsal va baş e par tune bû. Yani ne felah me dixesire. Me par bizir danî, me cot danî. Û elhamdulillah me ev me mubîdat me lê nekir ew ji ber xwe nema çênebû. Yani daimen felah bi hacetê tecî'î, bi hacetê ku tu dema wî bike. Tu dema wî neke ew ê jî wê vî erdê ihmal bike. Gelek ana hinek hene, hinek hene ana dibê xeyo em nema çandiyê dikin. Aciz bûne. Çima keda xwe didin û felah ne wek amil e. Salê heya salê çavê li wî çikî. Amil yewmiye dişixule. Mesela rizqê xwe, destê xwe, keda xwe dişixule. Anaka ez bawer dikim kîja mal ji vî gundê hanê gi tişkî di neke ha mewridkî di zarokê wan neşixulin bes ser vî erdê bi naeyş. Têrê nake dê. Hani me anaka mesarîfê wê me mesarîfê îro û ne wek berê yê hemû tişt textor buha ne, seydelî buha ye, xwarin buha ye. Çi tiştê heye û hemû tişt bûyî bi dolar. Yani mesarîf pir in. Dawiyê de daxwazên we di riya kanala Rojava TV re hûn çi dibêjin? Çi daxwazê we henin? Bi Xwedê daxwazê me ku Dewlet ev helwestê xwe biguherîne û si'rkê meqbûl felah jê razî be deyne yanî si'rkê baş bide felah ev ê ku sal weqat çavî li wê li wê wê li bika ku jêr bê û ji bo zarokê xwe û ji bo jiyana xwe piçkî berdewam bike yanî heviya me ev e ku dewlet helwesta xwe biguherîne vê si'rê biguherîne ne em tenê Temamê Sûrî temam nerazî ji vê şerê. Her demê, her wextê. Di menatiqê dijî derketin xwepêşandana muzahara. Dan dikin nerazî ne ev şerkî ne meqbûl jî û êg ev şerdanî jî gerek ser bê sekinandin. Dewlet ema şexsek wê bê şerkê ser kêfa xwe deyne. Belkî bavê wî ne felah bijî, belkî felah nahisi jî. Mesela însanê ku ku keda wî hebe û erdê wî hebe û Bêtir anaka mesela felah dişe'ire, bi keda wî dişe'ire. Eykî şe'r danî em nizanin bê ew çi kes û ji ku ye û li gor kêfa xwe daniye. Yanî hêviya me ev e hikûmeta demkî yanî li ser vê mesela tes'îrê bisekine û hinkî guhertinê bike ku felah hinkî jiyana wî xweş bibe û wek bê li erdê xwe miqate be. Ev jiyana me ye. Saet xweş mala te ava zor spas. Gelekî bi xêr û bi xêr hatin bi xêr herin. Spas mala te ava mala. Dem baş. Dem baş. Tu çawa yî? Baş im tu sax be. Kam te nas bikin û karê te? Esad Mihemed, Hevserokê Meclisa Belda Girvanê. Serçava. Birêz Esad em ji wê yekê dest pê bikin. Me berê xwe dayî gund, gundê Girbawî. Gelek cotkar cema hene. Em dipirsin îsal tesîra genim, nirxê genim hûn çawa dibînin? Heval bi rastî jî ev 14 sal e Sûriyê de zemata derbas dibin. Dixwestin felah gelek derba xwarî ji ewil de çend sala mûsim nehat, baran nehat û û divê wed'ê îqtîsadî ku Sûriyê 14 sal e tê de eyşê felah gelek zirar dî. Ji ber vêna jî sera genim ku îro hedidan dine sera teklîfa wî tenê nake. Ka ev li heya hinek hene erzaqê wan ne xwedî mehele ne, ne xwedî banket in, xwedî mehele ne, xwedî meşarî tune ne, tenê felah e. Ê ev li heya jî gava ku nikaribe mesrûfa xwe bide ev tiştekî zirarê yan. Niha îsal tesîre bi Sûrî danîne, bi Sûrî hedidandine. Wê çiqas tesîrê li felah bike? Rastî jî em ji hikûmeta demikêr dibêjin. Ino ev se'raya hanê ku te daniye tenê teklîfa felah tenê nake yanî. Gerek ber çavê xwe derbas bikin vê miletê yanî. Ber çavê xwe derbas bikin. Eva ne mimkun e yanî. Ne mimkun e ku felahek 12 meha tenê bimîne li bende rizqekî xwe ku ew rizqaya jî nêvî li nêvî xin yanî. Tişkî jêr nehêlin yanî. Yanî ev derbe li ser felah divê were rakirin, hikûmeta demikî li xwe vegere, wezîrê îqtîsad li xwe vegere, ev ya tiştekî zirarê ye. Gerek çiqas bi ser? Xwedê gerek di hidûdê 500î de be, 500 dolarî de be tona wê ku karibe tiştek ji feleh re bimîne û tiştê ku ser pawî de ku hinek feleh li ser bieyîşe 12 mehan li ser dimîne yanî tişkî wî tune yanî. Serfa cotkar gelek dire. Hema li cotkar ana dolma pilawo bûyî bûyî 10 dolar. Dîsk nizan bûyî bi çi qendê yanî teklîfe gelekî heyne. Teklîfe zêdî hecmê wê derbas bû yanî divê hikûmeta demikî li xwe vegere, esarê xwe serrast bike û karibe ku ev tebeqa feleh ku karibe xwe bimeşîne. Daxwazê te di dawiyê de di riya kanala Rojava TV de dixwaz bêje. Em dixwazin ji hemû berpirsyarê ê hikûmeta demekî re bêjin, ne tenê wezîrê îqtîsad. Gava ku wezîr tiştekî di giş giş vê biryarê didin, divê hayê wana ji vê hebe. Şe'bê Sûrî pirê wê felah e û ev felah heya jî gelekî teklîfa wî na ser heye û giyayê mistewa enekî bilind. Em banga hikûmeta demekî dikin ku karibe Sêra vî gelmê serrast bike. Hemû mehsûl tenê tenê kemûn heye, ceh heye, heye divê gişî karibe di bigire û giştîkî jî bi sêrekê ku karibe em ev felaheya xwe pê bieyşin. Zor spas mala te ava saeta xweş. Saeta we jî xweş û em ji we spas dikim hatina we li ber da girbawî û saeta we jî xweş. Mala te xweş. Belê bînerên me ji xwe genmê Rojavayê Kurdistanê cotkar bi nav dikin zêrê welat e. Ji ber vê yekê dibêjin gerek e her kes xwedî li me derkeve. Îsal li gorî hevpeyvînê me bi ware çêkirin jî derbarî nirxên buhayiya genim dibêjin pir kêm e ji bo me. Wê gelek zirar li me bê. Gerek e lêvegereke li nirxên buhayiya genim were bêkirin da ku em jî karibin pêşketinê di çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê çêkin. Gerek e nirxê genim kêmanî, kêmanî, kêmanî bi 45 sinta were ragihandin ango were guhertin li gorî vê nirxê ku pêşniyar kirine gerek ew be. Daxwazê we ew bûn di riya xeleka me ya Dorbîn li ser ekranên Rojava TV gelek spas we me temaşe kir. Heta xelekeke din heftiya were bimînin di xêr û xweşiyê de.